Hovîtiya dijmin piştî şerê Erarat bi ser Kurd de bela hat. Zar û zêç û mêr û jin ketin nav lepê dijmin. Dibên 47,000 hemî reben tev hejar. Ajotin geliyê Zîlan hemî dane ber gulan. Lê serdaran 40 keçik, keç û bûkên pir xweşik, pirê wan bûk û qîz in da ku bi wan bilîzin. Lê xwe avêtin avê, got ev pîsî me navê. Stranek li ser çêbûye, bi dilşewat lê bûye. Xemû ji bo me digot, dilê civatê disot. Çav li serî sor dibûn, na ez şaş im kor dibûn. Ronik ji wan dibûn rêz, wî xem dikirin hembêz. Xemû welatperwer bû, dîwana min ji ber bû. Li ku rûnişta digot, zû pertalê xwe difirot. Pertal welatperwerî ne qumaş û ne hirî. Her kes dixwest bibînî, bêhna xwe pê derînî. Xemû bi xem dilbirîn ji dîwana cigerxwîn gelek ristik ji ber bûn, bi axîn û keser bûn. Ji Kurdan re wî digot, dil û hinav li wan sot. Mirovekî karker bû, şal û şapik di ber bû. Bi şar û kumê koloz gelek diçû aleqoz. Vê paşiyê çû welat, lê nizanim çi pê hat. Min pir li wî dipirsî, ne carekê 130. Dibêjin hê jî sax e, bi xanî û qonax e. Heta par jî hê xweş bû, li welêt bû, rûgeş bû. Serpêhatî dirêj e, weke rojî nimêj e. Li Dêrsim û li Sason, na ez şaş im hemî şûn. Li Iraq û li Îran ne kêmtir bûn ji Tirkan. Ev e rewşa bindestî, çiman divên serbestî. Ez çi bêjim hê kêm e, bindest hemî wekê me. Li her der têne kuştin, bêxwedî ne, bêpişt in. Şovînîtî, zordarî bi cî tînin vî karî. Împeryal in têrpere, wan daniye ji me re ev destûra çewt û xwar, paşê bûne koledar. Heçî bindestê dijmin neçar e têne kuştin. Divê destan bidin hev, xebat bikin roj û şev. Dijmin ji ser xwe rakin, lê ji bûna çi nakin? Dijmin ji me zanetir, welat li me perçe kir. Kurd nexwendî, perîşan, dimirin ji bo gezek nan. Dewlemendê malgenî, dijmin bi wan dikenî. Hin jî di hember pera xwe difiroşin wek kera. Hin jî divên Kurdistan, lê ji wan re Gulistan. Em li jêr û ew li jor, li me bikin zilm û zor. Olperest û eylperest navên Kurd bibî serbest. Wan em perçe kirin xweş, rûyê Kurdên teres reş. Arzan em dane dijmin, ev bû 130 û hin. Bawer dikin misilman hemî baş in bi îman. Heçî mayî ne baş in, çiqa jîr bin li paş in. Roja qiyamet rabî, mirov li Şam cema bî. Xwedê deyni mêzînê, Mihemed navan bixwînê. Dojeh ji bo gawira, bihişt ji bo me bira. Misilman tev biran e, ji hev re wek çiran e. Kîjan bibî padîşah, deynin serê wî kulah. Gerden xwar bin ji bo wî, tev li kar bin ji bo wî. Millet çi ye, ziman çî, bere tazî û birçî. Ser deynin ber nigê wî, em têr bikin zikê wî. Ji ber van mirovên dîn, seyda bûye cigerxwîn.